پشتی سالên dûr û dirêj cara yekemîn geştên ezmanî di navbera Tirkiye û Sûriyê de dest pê dikin. Kompanya Balafiran Ejnihat Şam ragihand ku yekemîn geşta ezmanî di navbera Şamê û İstanbulê de wê roja sêşemê yekê meha 11 meha bê îsal dest pê bikin. Ejnihat Şam eşkere kir ku her hefte wê du caran geşt di navbera İstanbul û Şamê de hebin. Buhayê bilêtê jî wê nêzîkî $166 Amerîkî be. Kompanya Ejnihat Şam di lîsteya cezayan ya Amerika û Ewropa'da ye. Muhammed Metîner ku du caran li ser hev parlamenterê AK Partiyê bû, niha jî endamekî çalakiyê wê partiyê nêzîkî seroketiya Tirkiye li ser Kurdên Rojavayê Kurdistanê axafî got ew ne li dijî wê yekê ne ku Kurd li Sûriyê bibin xwediyê herêmeke otonom. Piştî ku serokê MHP Devlet Bahçeli got bila hikûmet û serokê PKK Abdullah Öcalan li hev werin dest bi danûstandinan bikin, ew jî li dij dernakeve Bahçelî dibêje. Mehmet Metîner çi dibê? Gotarek nivîsand û di gotara xwe de got bila Kurd li Sûriyê bibin xwediyê herêmeke otonom weke ku li Başûrê Kurdistanê çêbûye. Metîner dibêje ew ji qezencikirina Kurdan neacizin. Eger hikûmeta Tirkiyê ji Kurdan haciz ba dibêje, pêwendiyên Tirkiyê bi hikûmeta herêma Kurdistanê re ew qasî baş nedibû. Mehmet Metîner dibê mişkila me, pirsgirêka me ne bi Kurdên Sûriyê re ye, ne bi Kurdên Başûrê Kurdistanê re ye. Lê dibêje pirsgirêka me ya mezin bi PKK re ye. Ev bû axaftina Mehmet Metîner bû bixwe Kurdê Semsûrê yani Kurdê Adıyamanê ye. Lê belkî em carekê bikin nîvanê xwe yê stûdyoyî. Mijareket endama Parlamana Herêma Viyana li Nemsa haydî sekwens di hevpeyvîneke taybet de ji bo Rûdawê got li Almanya milyonek Sûrî hene lê hemû ne penaberin dibêje gelekan ji wan lem şemil jî çêkirine. Her meh dibêje 300 zarokên Sûrî digihên paytexta Nemsa Viyana. Haydî sekwens eşkere kir ku her kesek ji Sûriyê biçe Viyana penaberiya wî yan jî ya wê tê qebûlkirin eger jiyana wî penaberî yan jî wê penaberê di metirsiyê de be li Sûrî. Hevkarê min nûner Fettah hevpeyvîn pê re çêkiriye li beşekî wê hevpeyvînê temaşa bikin. I think it could be passed, but I mean... Ez bawerim dibe ku derbas bibe lê nerazîbûn ji aliyên cuda heye. Weke rêxistinên nehukûmî ku dibêjin pêwîst e mafê penaberan ji bo her kesî bêdayîn. Kî mafê penaberiyê heye? Bêguman her kesekî ji Sûriyê yan ji Efxanistanê tên mafê wan heye. Lê pirsgirêk ne ew e. Mînak li Almanyê 1 milyon Sûrî hene. Hemû ne penaberin. Beşek wan malbarên wan pişre hatin. Niha mehane 300 zarokên Sûrî tên Viyanayê. Îro yekemîn karwanê koçberan, koçberên Sûrî ku ejmara wan 8 kesin ji Beyrûtê gehîştine Roma, paytexta İtalya. Ew koçber bi hevahangiya di navbera dêra Katolîk ya Lubnanî û dêra Encîlî ya İtalî çêbû. Ji aliyê xwe ve Wezareta Derve ya İtalya jî ragihand ku wan 105 kes ji Beyrûtê birine Roma di nava wan de koçberên Sûrî jî hene û dizanin li Lubnanê şer heye xelk ji Lubnanê direve. Ev yekemîn car e kesên ku ji şer reviyane biriya kenîseyê diçine Roma. Koçberên Sûriyeyên li İtalyayê li firokaxaneya Romayê pêşwaziyê li koçberên Sûriyeyê ji Beyrûtê reviyane dikin. Îro zêdey 8 kesan ji Libnanê gihîştin firokaxaneyê wê biçin İtalya yan Fransa. Ev Sûrî ji ber şerê Sûriyê reviyabûn. Gelek salan li kampên koçberan li Libnanê di rewşeke zêde zehmet de jiyabûn. Îro em li İtalya pêşwaziyê li wan dikin. Mebiriya korîdorên ewle pêşwazî li wan kir. Da ku wan biparêzin û li welatê xwe wan têkelî civakê bikin. Koçberên Sûriyeyên gihîştine Romayê derfeteke nû ya jiyanê bo wan hatiye mîsogerkirin.
هلا أنا بشعر بالأمان. ازنا باولهو خوشیه هستکم گلک گوشر لسوریه و لبنان لسر مهبون از لسوریه خدی خانی بوم لینها نمایه. أكيد لأنه يعني ام كيف خوشن كو ام لفيدرينا ما دوازه سالان للبناني كاركر لما نكاري نبخوينن نتشتكي بدس بخن فداوي ام گهشتن ايطاليا ام دكارن ايجا لفيدري كاركي زياده بكن و دكارن بخوينن و حمود تشتن ام دخوازن جي بدس بخن. لگور آمارین فرمی حتی نها زیده 400,000 کوچبرین سوریایی جبر شر لبنان رویانه و درباسی ولات خبونه. لگور نتوین یک بوی نزدیک 7 میلیون کوچبرین سوریه لدروی ولات بجیه بونه جوانجی زیده میلیونه که لأوروپای دمینن. نه حکومت سوریه نجی اپوزیسیون یک جوان ریوبری خسر ناس ناکه نوبروان نباشن یعنی نه نوبر ریوبری حکومت نجی نوبر ریوبری او اپوزیسیون سوریه شیروکار سیاسی زانا صالح دکتور دواری خدا جرودا براد بیجه توینا کوکین د نوبر وان همو گروپین چکدار داجی او آلی لسر و یکی لحف دکن که ریوبری پروژه که پرچکرنا سوریه ده انجام بردوام بونا وان گفو ایرشین گروپین چکدار دا چین سر به ترکیه و چیجین سر به حکومت او ایران و او هبونا وان گروپین چکدار دبیجه مترسیه که گله کی مزن لسر آرامیا روج آوای کرسانه او پیش روج وان نافچیان چید کن گروپین چکدار این سر به ترکیه لنافچین سرکانیه گریسپی منبج شهبا و عفرین لآلیه کی و گروپین چکدار این سر به حکومت سوریه و ایران لگون دوارن حسکه رقا و دیرزوره لآلیه کی دن دقفو ایریشن خود دلدجی نافچین روجاوای کردستانی بردوامن. شروفکار سیاسی زارا صالح جتورا مدیایی آروداوی راگ هاندیه توینا کوکیین دنا براوان همو گروپین چکدار ده لهر دو آلیان لی او دمجارا درست کرنا گفو مطرسیان ده اون پجراندنا پیدابونا سقامگیری و آرامی ده لروجاوای کردستان هر وها تومت بار کرنا کردان بجدا خوازی سوریه دگهیجن خالک هفبش او جی دجیتیا پرسا کردو نافچین روجاوای کردستانیه. بيقومان أفهمو آلي دجمناتيا بسكريكا كردي وادقهيني هف تولو حمو جدابونا نبرا وادا أو جيتي يكش أنجامين الهفكرنا سوتشي وأستانا وروسيا وإيران وتركيا وقالوا رجيم جي الهفكربون أو ديجي شي بروجيا كجدا خوازي جدا انفصالية ما بستاوي كردن فردا لو ما يدي أبيرشين ها بردوام دكن وروجاباي كردستاني دور بيشت بيش شتين قرداي فا حمون آليان فا شخو أف ما بس شيء أوغو تركي دخوازي بردوامية وي بروجيا قواتلا ديموغرافي بداوي بيني زارا صالح دبينا كود انجام بردوامية فانقف و إيريشن گروپین چکدار ده چی ینسر به ترکیه و چی ینسر به حکومت سوریه و ایرانی مطرسیه که راستقینه لسر آرامی روجاوای کردستانی و پاش روجا وان نافچیان هیا هفدم هبونا کردان لوان دوران دخجیر مطرسیه ایدی بگوتناوی او یک پرسامانه و نمانه جبو کردان لوان دوران مطرسیه که مزن لسر دوری هیا لسر کردان حموجي الويكي البنداويكي اللي كنا قوي كنجي أمريكا جوي دفري دركبي دفردا برسك وطني زمان يعني قالوا كرد آمادنا جوي سيناريو هارا أنها أمريكا لوي دفريا أف سيناريو ها قو أمريكا لوي دفريا قرق كرد شبكن بوريام دا قرق كرد حمود لاكوكي خون بدنا عليكي والهف كرنا كي تشيبكن أمنا بيكي تيكي الهف كرنا كي تشيبكن دا ألين سياسي تفدا جواكا كردي نزيكي هف بكن جبوكا خو آماده بكن بجاردها يا هري نباشتا اگر هات و امريكا جوي دفري دركت كردوي بري وابكو ده هري براستي ابنا فرسام ماني و نمانيا 27 ایلونا 2024 جی هیزن سوریه دموکراتیک هسده راگهاند کو فرمانداریا گشتی هسده روشا لشکری و اولهی لگل انجمن لشکری ین کانتونا جزیره گوتوبیش گر
دنافدجی تکزی لسرویه که کرکو نافچه باکور روجلات سوریه دنافده روجاوای کردستانی راستی گلک زحمتی و آلینگاری آن دبن به تایبەتی گەف و ئێریشên ترکیە و گروپên çekdarên alîgirên wê هەروەها گروپên çekdar ên ser bi hikûmeta Sûriye û Îranê serbarî gef û êrişên şaneyên veşartiyên Daişê. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw. هەفسەرۆکێ دەستەیە بەرەڤانیە لە ڕۆژئاوای کوردستانی عیسمەت شێخ حەسەن jî dibêje tehdîd û gefên li ser wan gelekî ciddî ne û pêwîstî bi hevgirtineke navxweyiya gelê Kurd heye. Şêx Hesen behsa wan binpêkirinan jî dike ku li Efrîn, li girê spî, li serê kanî ji aliyê çekdaran ve çê dibin. Dibêje divê li ser asta Sûriyê helwesteke yekbûyî li dijî wan binpêkirinan hebe. Di çarçoveya berdewamiya gef û êrişên Tirkiye û grûpên çekdarên alîgirên wê li ser navçeyên Rojavayê Kurdistan, Bakur û Rojhilatê Sûriye û bi taybet li ser hêla sînoriya navbera Rojava û Bakurê Kurdistanê ji dêrikê heta Serêkanî, Kobanê û Efrîn de. Hevserokê desteya berevaniya ya Rêveberiya Xweser, Esmet Şêx Hesen behsa wê rewşê dike. gelê Bakurê Sûriyê hazir e ji hemû derê ne beş Bakurê Sûriyê tenê re. Heta şibrek erdî me, xetek erdî me bin dest be hedef û armancê me da ê qesede ê gelê Bakurê Sûriyê yanî vê vegerîn. Ti derban Efrînê girê spî serê Kanî Idlibê Babê bîr nake. Yani ji ber wî hawî jî em divên her tim û her wext yanî wek deqekî reş li ser enîmê ji ber em zanin hîro rojane gelê Efrînê xasete dibin êşekê re derbas dibe. Dibin komkujî û herok girtin û qetilam û talankirin û pêvajiyê hene ku nekirin li ser gelê Efrînê tê kirin. Ji halî rezê wan da bigir, ji halî darê wan, daristanê wan da bigir. Heta dar nehîştin birin. Ji vî hawî jî gel ne gelê berê. û quwet û hêza me jî ne quweta berê. Şêx Hesen behsa wan binpêkirinan dike ku li Efrîn girê spî serê Kaniyê bab û navçeyê din dike ku ji aliyê grûpên ser bi Tirkiye ve tên kirin. Daxwaz jî dike ku li ser asta hemû Sûriye helwesteke yekbûyî li hember wan binpêkirinan bêkirin. Bangekî me ji gelê me teveyî re heye. Hîro em rewşekî awarta de jiyandik. Di milê Libnanê de bigir heta digê sînorê Sûrî û heta digê vê derkê. Ji ber vî hawî jî geres em yekbûna xwe xort bikin, hêz û quwetê xwe xort bikin ku em kanibin bibin bersiv ji dijminê xwe re. Heger em wê nekin em ê wenda kin. Wendakirinê me jî xıyaneta şehîdê me re. Sibeda zarokê me pêşerojê rabin vê neelêl me bînin. Hemû quwetê me. Ferq tune, cidayet tune. Ne Sûriyan, ne Arab, ne Kurd. Geres em hemû kes hazir bin ji vî şerî pêşerojê re û em serkeftinê qazin. Idlibê de bigir heta digê serê Kanî û heta digê Efrînê. Yani yek xet em ti derban qebûl nakin dijminê me li ser bin. 24 Tabaxa 2016 Tirkiye û grûpên çekdarên alîgirên wê bi navê operasyona Mertala Firatê li dijî navçeyên Ezaz, Bab, Mare û Cerablus operasyonek dan dest pê kirin. 20 Çileya 2018 heman hêzan êrîşa bi navê operasyona Çiqila Zeytûnê li dijî herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê dan dest pê kirin. 18 Adara heman salê Efrîn dagir kirin. Nehê cotmeha 2019 dibin navê operasyona Kaniya Aştiyê dest bi êrîşa li dijî girê spî û serê Kaniyê kirin û ew her du bajarên Kurdî jî dagir kirin. بحثا عفرینê dikim dizanin niha dema berhevkirina zeytûnan e edî dema ku berhevkirina zeytûnan dest pê dike çekdar jî karê wan dest pê dike. Karê çekdaran çi ye? Dizîna zeytûnan e. Binêrin. Duhme behsa awayekî diziyê kiribû ku çekdaran li sê gundên mabetan berhevkirina zeytûnan heta bîstê vê mehê qedexe kiribûn. Çima? ji bo ku bi şev bi xwe bikevine nava darên zeytûnan bidizin wiha jî kiribûn. Lê vê carê em ê behsa geliyê lûlkê û heceteke din a çekdaran bikin hûn dizanin çawa ew dizî çê dibe. Ez ê ji were behsa fîlma wan çekdaran bikim ya dizînê. Weke nimûne behsa gundê Kurzêlê û geliyê lûlkê bikin. Çekdaran ji gundiyên re gotine heta 15 meha dehan yani vê mehê yani heta duh nabe hûn zeytûnên xwe berhev bikin. Çima? Bi heceta ku hîn zeytûn çê nebûne. Bê çi ji were lazim e zeytûn çêbûne çê nebûne. Ji xwe hûn çekdarin ne xelkê herêmê ne yani ne xelkê Efrînê ne. Efrînî ji Sûlala we baştir zanin zeytûn kengî têne berhev kirin. Darên wan cotkaran jî li geliyê lûlkê ne.
چکداران سیزده و مهه چکدار چونه ناو زوین جودکارن و لوی گلی قدخه کرنه او جی جبوکو او گلی نزیکی خطا شر لگل هزین حکومت سوریه في حجتا كوانه او جی گنده سوخانه که 6 کیلومتران دوری گنده کرزیلیه لگلی لول که 4000 دار زیتونان هنه چکدار کتنه ناوا وان داران همو زیتونین وان داران جی دزینه و تالان کرنه